Roj bo roj buhayê lîtra penzîna bazirganî li Herêma Kurdistanê berev zêdebûnê diçît û digel berzbûna buhayê penzînê, kualîteya wê jî zor kêm e ku zor caran bîte egerê têkçûna trombêlan. Şofêrên qeza Amîdê de ne diyar kirin ku giranbûna buhayê lîtra penzînê û xirabiya kualîteya penzînê kartîkirin li wan hatiye kirin. Rastî ser giyanbîna panzînê rastî geleka giyane nike lîta panzînê me duya kiriye 1000 dînara. Rastî heta ez hatî me gehiştima Amêdiyê yani hem min seyayê hev rê ve neçû bo kalîteya wê jî geleka xerab e. Em hêvîdar ji hikûmetê ku çareseriyek hem erzaniya wê hem kalîteya wê de bo me biketin. Hin tesîra li me hatiye kirin eger em bên seh kenê vê tem seyaret xwe pêlîne rasyo karê xwe hemiya bêlîne rasandin ji ber egerê giranbûna vê penzînê. Giranbûna vê penzînê çi ye eva têt ya heseye jî Di çend rojeka de ne yek penzîxane wesa dibîte îldîham heta tu çiye li penzîxanê ve dibêt nema hese û ya duyê jî giranbûna penzînê gelek e. Şofêrekê teksiyê dibêjî ku rojane lîtra penzînê bilind bît, lewra dişiyanên wan danîne êdî karê teksiyê bikin. War bike bira nisbet penzînê geleka giran bûyî tesîreka zêde li me kirî. Teban em tê nayên xwe biçîne şûlê jî û li ser hala rojê ev panzîna wisa giran geleka pîs e jî. Yanî bêje gozinde bo re pitir ji pîsiya wê ya hey. Em tê nayên bawer bike xwe wextê em çîne şûlê jî yanî em neşên biçîne şûlê. Tê digeyî? Vê car em daxwazê ji hikûmetê dikin bo me pîçek vê panzînê erzan kin. Em misada vî xelkî bikin. Xelkî pê çênabît panzînê bikene seyarê dixwe û ser hala rojî Bawer bike seyare gelek atil bin ji vê panzîna pîs. Li sinûrê qeza Amêdiyê nêzîkê 40 wîstgehên penzînê hene û penzîna hikûmî bo her wîstgehekê sê tanker hatîna dabînkirin. Lê ev penzîne têrî trombêlên sinûrê qeza Amêdiyê nayête kirin û penzîna bazirganî sererayê giranbûna wê zor caran kualîteya wê kêm e ku eve dibîte egerê têkçûna trombêlan û eve jî dibîte bargiraniyeka din li ser şofêran û tana hikûmeta Herêma Kurdistanê Çareseriya vê arîşa demdirêj peyda nekiriye. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.